Em dikin azadî yan azadî. Bo jiyanek azad bijîn mal û can dikin xelat. Bo jiyanek azad bijîn mal û can dikin. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Cenaba da nûçeya Radyoya Dengê Gel dem baş îro 20 Mijdarê 2024 çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêjemê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Min li ser dayika xwe gelek neqid kir heta şer jî kir min. Feqet vaye bi quweta dayikê û me berî her şerî şerê xwe û dayikê kir. Dayikê dixwest mîna bi xwe dixwaze min bi kurekî baqil ke. Min dixwest ez dayikê ji xwe re bi dayikeka mîna ez dixwazim. Sebeba şerê me va bû. Paşê me çi girt? Me nerî eger tu dixwazî dayikê mîna dixwazî çêbikî, hewa girêdaye bi welat, girêdaye bi Kurdistanekê. Dayika a min paşê bû Kurdistan bi xwe. Ne çima divîne ser azadiyê jinê bi xwe sekiniyê. Yekî bêfam vê sualê dipirse. Jin yek kelîme ye yanî jiyanê temsîl dike. Hêlîn Umît, Êdî dema azadiyê ye. Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê Hêlîn Umît di berdewama nirxandinên xwe de got, Pergala Îmraliyê pergala qirkirinê ye û bingeha şerê taybet û qirêj e. Ev şer zirarê dide her kesî, bingeha krîz û kaosên li Tirkiyê ye. Dewlet Dewleta Tirk ji ber van sedeman mecbûr e hevdîtinên ji bo çareseriya pirsa Kurd bike. Ev jî bi Dewlet Bahçeliyê nijadperest û tundrew dane gotin. Rêber Apo Îmraliyê weke navenda tekoşînê û navenda şer nirxand. Divê em vê rastiyê jî bibînin û fêm bikin. Me got navenda sereke ya şerê cîhanê yê sêyemîn jî Îmralî ye. Niha encamên vî şerê li Îmraliyê jî derket holê. Rêber Apo xwedî îrade û helwesteke dîrokî ye. Niha jî mecbûr in ku helwesta Rêber Apo ya mezin bibînin û bi gotinên bi gotinên jî be gavek avêtin. Hevdîtin jî encama vê îradeya dîrokî ye, lê tecrîd dewam dike. Divê rayedarên dewleta Tirk û desthilatdarî bi cidiyet tev bigerin û vê rastiya dîrokî nekin mijareke magazînel û propagandayê. Ya rast ev e ku hesabên rast bikin û bêyî dereng bimînin Rêber Apo azad bikin da ku rola xwe bileyze. Hêlîn Hêlîn Ümît diyar kir ku têkiliya hêzên komploger û desthilatdariyên wan bi berjewendiyên gelan nirxên demokratîk re nîne. Ev pergala siyasî di vê xalê de asê maye. Ji bo vê jî dixwazin Rêber Apo têxin dafikê û bixapînin. Lê belê Rêber Apo nayê xapandin. Ya duyemîn jî ev e ku bandorê li tekoşîna gelê Kurd bikin. Lê gelê Kurd tekoşîneke dîrokî meşand û da xuyakirin ku Rêber Apo faktora sereke ya hebûna gelê Kurd e. Ew fikir û çalakî jî bingeha neteweya demokratîk a Kurd e. Ji bo vê jî divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyeyê ji lîstikan dûr tevbigere. Mercên azadiya Rêbertî demildest misoger bike, ji bilî vê tu riyên din nînin. Hiqûqnas Geisweild, Azadiya Abdullah Öcalan ji bo çareseriyê girîng û jiyanî ye. Hiqûqnasê Elmanî Heike Geisweild yek ji 1500 parêzerên ku Ji 30 zêdetir welatî ji bo ku Rêber Apo re hevdîtinê bikin serî li Wezareta Dadê ya Tirkiyê de bûne. Parêzer Heyke têkildarî tecrîda mutlaq ya li ser Rêber Apo û mafê hêviyê ji ANF'ê re axifî û got, Birêz Abdullah Ocalan 25 sal in di hucreya yek kesî de ye. Êdî dem hatiye ku ev mijar were çareserkirin. Heike Geisweg bal kişand ser biryara mafê hêviyê ku di sala 2014 an de ji aliyê DMM'ê ve hatiye dayîn û wiha dibêje, Dewleta Tirkiyê hem biryara DMM'ê hem xala sêyemîn a Peymana Mafên Mirovan a Ewropayê bin pê dike. Konseya Ewropa û CPT bi qasî tê xwestin zextê nakin. Yekitiya Ewropa jî ji ber têkiliyên siyasî û aborî xwe ji zextên li Tirkiyê dûr dûr xist. Raya giştî ya cîhanê nikare vê rewşê paşguh bike. Heike Geisweilt bal kişand ser rol û mîsyona Rêber Apo û dibêje, Abdullah Ocalan ne tenê girtiyek e. Di çareseriya pirsa Kurd de xwedî roleke sereke ye. Eger li Tirkiyê çareserî ji pirsgirêka Kurd re bê dîtin, ev yek tenê bi muzakereyên bi Abdullah Ocalan re pêkan e. Ji bo vê jî azadiya Ocalan gelekî girîng û jiyanî ye. Geisweit di dawiya xaftina xwe de balê dikişine ser kampanyaya ku 1500 parêzeran îmze kirin û xwestin biçin Îmraliyê û jî û wiha bi dawî kir, Me got, Ocalan 25 sal in di girtîgehê de ye û yek ji girtiyên ku herî zêde di girtîgê de di girtîgehê de maye ye. Azadiya Ocalan ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd li herêmê jî gaveke jiyanî ye. Jinan li Wan, Amed û Colemêrgê çalakî li dar xistin. Jinan di çarçoveya 25 Mijdarê de li Amedê atolye li dar xistin, li Colemêrgê ji bo jinên girtî qert şandin û li Wanê jî navenda piştgiriya hebûnê hatin vekirin. Li Colemêrgê bi piştgiriya TJA li avahiya Dem Partî kom bûn ji bo jinên dîlgirtî qert qertên piştgiriyê şandin. Şaredariya Tûşbayê jî navenda piştgiriya jinan a hebûnê vekir. Hevşaredarên Wanê, hevşaredarên navçeyan, endamên meclîsan, TJA, rêvebirên bajar û navçeyan yên Dem Partî û gelek jin tevlî vekirinê bûn. Hevserokê Dem Partî yê Wanê Gulşen Kurt axifî û got, Rejîma qeyûman êrişa li dijî destkeftiyên jinan e. Lê jin wê bi rêxistiniyeke berfireh li dijî her cûre êrişên faşîzane têkoşînê bikin. Gulşen Kurt got, Her roj li welêt du sê jin tên kuştin. Rojîn Kabaîş, Gulîstan Doku û gelek hevrêyên me ji aliyê vê rejîma mêrperest ve hatine şehîdkirin. Lê ev rejîma faşîst bi kuştina jinan wê nikaribe çavên me bitirsîne. Hevşaredara Tûşbayê Xanim Akkoş û Hevşaredara Wanê Neslîhan Şedal jî axifîn û gotin, Vekirina navenda piştgiriya jinan a hebûn girîng e. Riya serketinê rêxistinî ye û divê jin xwe bi rêxistinî bikin û tekoşîna xwe dijwar bikin. Piştî axaftinan navend hat vekirin. Li navçeya Amed Bismilê jî TJA di çarçoveya gotina me neqediyaye em ê tundiyê bi hev re rawestînin bi jinan re kargehek hat vekirin. Di kargehê de gelek jin amade bûn û behsa newekheviya zayenda civakî, tekoşîna li dijî tundiya li ser jinan cûreyên tundiyê hatin axaftin. Di kargehê de belavokên agahdarkirinê jî li jinan hatin belavkirin. Ji bo zarokên bi dayikên xwe re beşdarî kargehê bûne qadên lîstika zarokan hat vekirin. Endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Firatê Peyman Elûş diyar kir ku ew ê li hemberî hemû desthilatdariyan serî hildin heta ku jin azad bibe û got, Bi Jin Jiyan Azadî em ê sedsala 21emîn bikin sedsala azadiya jinê. Bi rihê berxwedana serdemê, bi rihê berxwedana dîrokî ya ku sîstema qirkirinê û îşkenceyê li Îmralî di nava wê sîstemê de didê meşandine, bi wî rihê, rihê ku Rêber Apo jiyan dike ye, bi wî rihê em 25 ê Mijdarê pêşwazî dikin, bi felsefeya Jin Jiyan Azadî xwe biparêze. Ji xwe ji hersê xwişkê Mêreval de û ta roja me îro heta şehîdên herî dawî Yê ku ji Tevgera Azadiyê şehîd ketin û taybet jî herî dawî di nav Bakur û Rojhilatê Sûrî de ewqas jin hatin hedef girtin. Ji bo dawî anîna tundiyê, tundiya hegemonîk, tundiya paşverû ku li ser jinan û ser civakan tê meşandine. Jinên ku hîro paradîgma Rêber Apo ji xwe re esas girtiye ew jî ku netewa demokratîk e, ji xwe azadiya jin esas e di wê nava wê paradîgmê de ji bo tevahî azadiya tevahî jinan e. Ne tenê jinê Kurd esas girtiye, tevahî jinên ku ji bo azadiya xwe, ji bo wekheviyê, ji bo demokrasiyê tekoşîn dikin, ji bo ku jin azad bibe. Ji ber wê jî hîro em dibînine pêşengên vê vê fikrê, pêşengên vê projeyê Îro rojane têne hedef girtine û ji aliyê desthilatdariya Tirk ve têne şehîdxistine. Lê Rêber Apo ji van sîsteman ya jî ji van zihniyetan diyalektîkeke nû derxist. Ew jî Jin Jiyan Azadî bû. Hîro ku bûye malê tevahî jinan, bûye milkê tevahî civakên azadîxwaz yên ku ji bo azadiya xwe, ji bo hevjiyaneke azad tekoşîn dikine, bûye malê her kesî. Hîro me dî dengvedanek Çawa ku ji Rojhilatê Kurdistanê de dest pê kir û heta hindê jî berdewam kir, îro li tevahî cîhanê bûye sloganek e, bûye felsefeya jiyanê ye. Lê heta dawî jî wê jin li ber xwe bidine heta ku dawî li tundiyê, li dagirkeriyê, li tevahî sîstemên paşverû hegemonîk tê. Rojnamevan Mizgîn Sönük hat sürgünkirin. Rojnamevan Mizgîn Sönük heftê mijdarê piştî di protestoyên li dijî darbeya qeyûm de bi êşkenceyê hate binçavkirin, bi sûcdariya ji bo astengkirina wezîfeyê li ber xwe de hat girtin. Mizgîn Sönük û hevseroka berê ya bajarokê Awîskê ya girêdayî Qubîn û endamê Meclîsa Şaredariya Êlhê Hatîce Çaş Hatîce Taşka sürgûnî girtîgehê hatin kirin. Sönük û Taş di saetên şevê de ji girtîgeha girtî ya Tîpa Me a Êlhê sürgûnî girtîgeha girtî girtî ya jinan a Ez Erzinganê hatin kirin. Di wesayîta çawişê pispor de 63 kîlo tiryakê hatin girtin. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin, çawişê pispor ê bi navê EO ku li Colemêrgê di Midûriyeta Şaxa Îstîxbaratê te dixebite, doh doh tevî wesayîta xwe ji bo destûra salane bi rê ket. Li noqteya sepanê ya polêsan a li Pîrînçdikê ya girêdayî navçeya Peyasa Amedê hate sekinandin. Di lêgerînê de di wesayîta EO de 63 kîlo û nîv kîloyê madeyên tiryakê ya Metanfetamînê hate girtin. EO hate binçavkirin. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyê xwe dem baş.